Edîna te ji min dilbiriye carek, tu cîranê bibîne jêre carek. Nexweşim ez were ser min tu îro, xecarek summa carek summa carek. Ji çavan awrek carek te da min, te cerg û dil li min sohtin bi carek. Edîna te pirîskek bû gîha dil, belê îro di dil de bûye arek. Li dil payîza bûye 40 sal, gelo rojek heye gobê biharek. Ji ber jana dilê xwe ez dinalim, li ser van kevnewaran bûm hejarek. Nebî dil dî bi destê şox û şengan, hezarek ey hevalê min hezarek. Wekî min pir li her alî dinalin, di vê rê de biriştin çend hezarek. Li nav van gavin û waran li kolim, bi destê min kevî belkî xerarek. Ji bo çav û demên kevnareyên Kurd, di bîra min bimînin gum guharek. Dilovanim li ser wê pir dinalim, di dil de min nemaye qet gemarek. Dulu canê xwe min dane di vê rê, niha bêdîn û vînim kevnedarek. Li van çol û ciyan qîr û hewarim, dihana min qenayê şehsûwarek. Ji dengê min heriftin birc û eywan, li ser hev min neheştin qet zinarek. Evîna dil revîn her wisa ye, evîna dil revîn her wisa ye, kesî sorgul dîya gonîne xarek. Were carek tu şêrîna cegerkûn, ji wan lêvan şekil bişkîne tu barek.